Pinar Hacî Bektaş Oxlo, parêzer û şirovekarê siyasî li Stenbolê gel me ye. Birêz Pinar dema te baş be. Tê çaverêkirin AK Partiyê di çarçovê van guhartinan de, di çarçovê hundakirina metropolên Tirkiyeyê li hilbijartinên şaredariyên Adara sala derbasbûyî tê çaverêkirin çi bike gelo, çi guhartinekê bike? Şev baş Hekar Bey. Ben Türkçe devam edeyim ama arada bir yine Kürtçe yapabilirsek yapalım. Biliyorsunuz bugüne kadar AK Parti herhalde 20 yıl boyunca 20 kez ya da 22-25 kez bildiğim kadarıyla aradaki olağanüstü kongrelerle beraber 25 kongre yaptı. Ve 25 kongrede de binlerce kişi MKYK'da yer aldı, MKYK'dan daha sonra ayrıldı. Tayyip Erdoğan neden bu kadar çok Bale. kişiyi Belê hem ez Tirkî değiştiriyor, nizanim. hem Em Tirkî yeniliyor, nizanîn û hem em tekrar bêguman dixwazîn e, Tirkî başkalarına ses biguherîne ser fırsat zimanê veriyor. Kurdî ji ber ku heta ku wergêrê me tê şûnda birêz Pinar. Belê enî pirsgirêkek heye ev pirsgirêk ger çareser be em ê wisa bîn. Belê. Belê êdî me got di çarçovê van guhardên Tirkiyê de AKP dê çi bike gelo? Serkirdayetiya xwe wê çawa bigore? Kabîna hikûmetê wê çi guhartinan tê da bike? Li gor tê dîtin. Kurmancî bêjim. Rengê Hekar tekrar şev baş hetanî niha AK Partî belkî eva sî 20 salî de belkî 25 car kongre kir. Serok Erdoğan her kongra xwe de sed mervî tîne sed mervî degiş dike. Wexta ev çima Erdoğan avxa kongre de dest dest yekî dinê dike. Grûbek dinê tê yeke dinê diçe. Çima meriva aha zaf degiş dike? Çima aha tevî hevde evêm tîne dîsa dişîne? Tayyip Erdoğan tiştekî aha dike. Dibê eva memleketa heft bölge henin, 81 bajar henin. Ez mecburim, ez şertê min ew e MKYK min da her bölge hebe, her bajar hebe. Binê hine cara Tayyip Erdoğan belkî wî mervî hiz neke, dîsa dixe bebûs, dîsa dixe milletvekilî. Hema MKYK xwe yanî kongra xwe da kê aha ev guma wî hebe, kê zaf guma wî ser be, kê tam wî ra rast e, Tayyip Erdoğan dixwaze bira ewana werin bikevne kongrê de. Çünkü milletvekili, mebûsayî daha tiştekî ferqa wî heye. Hine cara hûn mecbûr in. Ez bêjim belkî hinekî meriva hûn hiz nakin ama ev memleketê de, ew bajarê de, ew seçmen dibêje bira eva bibe vekîlê me were parlamentoyê. Ama Tayyip Erdoğan kongra xwe de dibêje na. Kê ez ê guma min hebe, kê min re rind bixebite ez ewî dixwazim. Ha Tayyip Erdoğan hene carê jî ferqa wî aha dike. Dibê niha evê ez polîtîka xwe hinekî eşq dikim, hinekî saf ser dewletê diçim, ser eskeriyê diçim, ser Belê kewata birêz Pinar di çarçovê guhardinên Tirkiyê de pirsa Kurdan heye, niha behsê çawatiya çareserkirina pirsa Kurdan tê kirin ku yek ji pirsên serekî ye. Wê AKP û AKP di çarçovê kongirê xwe çi bike? Daha evê jê re em çi dibêjin? Yanî daha polîtîka dewletê firq e, polîtîka me niha ez mecbûr im aha herim, hema MKYK min polîtîka min ser fikrê dewlet nebe, ser dîsa fikra AK Partiya ew wî be, fikra AK Partiyê be, fikra dewlet nebe. Hinek mesela niha ez fehm isa fehm dikim ê zaf kurmanc bîne. Kurmanc evên polîtîkacî yê berê wanay dîsa bîne. Yê aha özgürlükçî evên polîtîkacî Belê belê birêz Pinar wê bo pirsa Kurdan AKP çi bike di siyaseta xwe de wê çi guhartina bike gelo ku niha behsê çareseriyê tê kirin. Bu kongre ev kongre tam jî ser niha ev dengê İmraliyê em hêviya wan in. Hêviya İmralî ne hêviya PYD hêviya evê Kandîlê ne. Tayyip Erdoğan niha vê royê şûnda. Ê isa me kaxiyaka xwe isa çêke hew zanin win Îmralî hatiye ser dengê Apo, Abdullah Öcalan. Hate ser dengê Abdullah Öcalan. Sanki tekrar Kürt politikaya Kurda da tekrar çözüm süreci, tekrar siyasi ewa siyasetê were. Em ça anayasa çakin. Kêm evêm ana dîl em jê re dibêjin zimanê ciya me, zimanê kurmancî ê ser fikra wana here. Ê wana top ke. Ê bêje mekayeka xwe da îro şûnda hew zanin hûn isa bizanbin Kandîl Abdullah Öcalan deng da PKK silahê danî. Em ê paşê ça kin? Em ê ça özgürlükçü politika bînin? Em ê ça daha demokrat anayasa bînin? Em ê ça demokrat anayasa çêkin? Belê, birêz Pinar Hacî Bektaşoğlu a wisa ya kurmanciyata xweş bû êdî. Kurdistan 24 xeber didin behsê pirsê dikîn. Bi hîvya her car wisa bi kurmanciya xwe em digel te bavîn. Bersiv bide keyfxweşîn êdî bi vî awayî. Spas birêz Bektaş.